Niha me behsa karê welatiyekî Efrînê bikin, herêma Çiyayê Kurmênc ku alên Kurdistanê bi hejmareke zêde çê dike û belav dike di nava Kurdê Efrînê de. Di demekê de ku em dizanin yanî rewşa Efrînê çawa ye, gelek grûpên çekdar li wê derê heye, metirsî heye, gelek caran xelk ji ber gotineke Kurdî li wê derê têne girtin, lê welatiyê bi navê Adil Hemo rabûye 3000 alên Kurdistanê dirûtine û amade kirine li Efrînê belav kirine. Vîdyo jî taybet ji bo Rûdawê hatiye şandin. Ev vîdyoya ku niha hûn li ser ekranê Rûdawê dibînin çawa ew li gel hejmarek ji terzîvanan alên Kurdistanê didirûn. Ev vîdyo ku taybet ji bo me hatiye şandin 3000 alên Kurdistanê ye ku her li herêma Efrînê hatiye dirûtirin û li wê derê jî li ser xelkê hatiye belavkirin. Niha Adil Hemo li stûdyoyê Nûrojê mêvanê me ye ku bi seredanekê li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê ye. Li gel wî zêdetir behsa karê wî dikim û behsa rewşa Efrîn jî dikin. Kak Adil tu gelekî bi xêr hatî. Hem bo Hewlêrê hem jî ji bo Rûdawê. Spas, silav ji bo te û ji bo karmendên Rûdaw. Gelek spas. 3000 al ne hejmareke kêm e. Ma ne, daxwaza xelkê li ser bû yan her sal tu vî karî dikî û tu li ser xelkê Efrînê belav dikî? Sal yanî hinkî ew hebû yanî te dî em dûrpêçayî bûn me nikanî bi yanî bi wê rengî çêkira ji ma re bilind me çêkira ji ma re biçûk me çêdikir yanî bi destan me çêdikir me nikanî zaf çêkirana belav kirana ji ber xwesteka xelkê yanî her Newrozekê dibe her mirovekî Efrîn. Ala rengîn di dest wî de be û biçê Newrozê yanê xwe bin wê alê de bibînê. Îsal jî te dît hinkî ew hikûmeta nuh hat, hinkî te dî bîna azadî yanê hinkî biçûk hat. Riya Helebê vebû. Em çûn Helebê me caw anî û me biriya û me ew kir û ew karmendê li ba min kar dikirin xwestin û kar bikin heya sibê ala çê. Yana ez ew bû yanê bi min re zêdetir. Yanî îsal we ser mekîneyê alê Kurdistanê dirût salê berê li Efrînê we bi destan alê Kurdistanê. Dîsa ser makîneya bû bes çapkirina wê li ser desta bû gelkî zehmet bû bes îsal me çap kir yanê me li fabrîkê çap kir yanê bi rengekî baş û baş me pêk anî. Destê te sax bî. Rewşa Efrînê niha çawa ye? Yanî te 3000 al çap kirin û amade kirin. Hemû ser xelkê belav bûn. Çiqas malbatên Kurd niha li Efrînê hene? Walla malbatê Kurd ez bawerim gor yanî îhsaiyê dawî hatine çakirin yanî ji 400 heya 450 hezar heye li Efrînê. Xelkê Efrînê gelek zêvirîn vegerîn Efrînê û heya niha jî dizêvirin yanî her roj tu dibînî ji gundiyê min yanî welatî vedigerin navçeyê me welatî vedigerin ji Efrînê xelk yanî gelek Yanî veger gelek e. Milkê xwe û dest bi kar. Yanî hûn pê hesiyane we hest pê kiriye ku guhertinek di Efrînê de heye û zêdetir cewekî kurdewarî weke berê tê dîtin? Bi rastî ji êva yekê de heya roj bi roj gawrandinek çêdibe yani bîna kurdiyetiyê ji Efrîn tê wek wek berê çawa Efrîn yanê 99% kurd bû yanê ew hejmar bilind dibe yanê dîsa em taban em hêvî dikin ê bigînê 99an dîsa wek berê Efrîn. İnşallah em jî hêvî dikin. Kak Adil tu ji kîjan gundî te got ku? Min navçeya Mabeta. Ha tu ji Mabatayî. Ji Mabata gelek xelk vegeriyane? Xelk vegeriyane û Rewş baş e rewşa xelkê? Niha rewş baş e xelkanê yanê biçin zeviyê xwe karê dixwe yanê biçin ew tirsin metirsiya berê nemaye. Ha ya wekê berê nemaye ku karê. Car hat yanê dikanê derî hene te here li derî axê ji bo heqê xwe tu daxwaz kê yanê xelk hinkî bi hêvî bûye û metirsî hinkî nemaye. Yanî niha bi rastî jî ew ofîsên ku ji bo yanî giliyan hûn tomar bikin yê hikûmetê hene karê xwe dikin li wê derê eger te Çawa dikin bes xelkê neşînin ne me dêşînin ne ew kes di malê me de wan jî dêşînin. Ji wan mew'id dibin heya dibistan xelas dibin heya kar di wan xelas dibe me êvekê ew 15 rû 20 roj û diçin û xelkê me mola xwe dibe. Te behsa xwendinê kir dibistanê zarê te hene? Xwendin çawa ye li Efrînê niha? Yanî çi minhace ku tê xwendin? Berdewam dike xwendin yan na? Walla xwendin berdewam e û bêtir yanî ew dibistanin xas çêbûn li Efrînê ji ber ino xwendin hinkî te dî di welatê Sûrê hemû de ne bes di Efrînê de yanî xwendin te dî dibistan xerab bûn û mamoste hemû yanî çûn û koçber bûn û der bûn. Xwendin hinkî nebû wê şeklkî baş bû yanî. Bes di vê demê dawiyê de te dî yanî kesna di Efrînê de ew dibistanin xas taybet vekirin. Xelkê jî hemû zaroyê xwe yanî ê kanî halê wan madî hinkî baş bû dişandin wê dibistana û Yanî hîn hene dibistane hatine girtin. Ji xwe yanî çend minhac hebûn li Sûriyeyê, hikûmeta mueqet ya Îtîlafê hebûye ya. Rastî hemû minhac li va me hebûn yanî. Hemû li Efrînê hene. Erebî hebû, tirkî hebû, îngilîzî hebû, fransî hebû, kurdî hebû. Ev jî yanî zûr zûr zehmet bû ji zarokan re dema diçûn dibistanê. Belê. Rewşa aborî ya xelkê çawa ye, madiyeta xelkê? Aborî bi rastî ez te re yanî. Kar heye? Kar yanî ne ewk mezin heye. Kar yanî xelk dixebitê. Parî nanê xwe derdixe û xelkê me jî em ji bîr nekin yanî em nikanin xelkê me ev xelkê çû derve yanî yanî zêdetir li kêlek xelkê Efrînê sikinîn û hewna herdem herdem alîkarî wan Yanî bi vê xelk dikarin debara jiyana xwe bikin bi wan pereyên ku ji derve têne şandin ji wan re. Mûsim çawa ye îsal baş e? Elhamdulillah baş. Mûsimê Efrînê ne baş be. Mûsimê Efrînê Rojava û hemû Sûriye xirab dibe. Zeytûn namîne, zeyt namîne, sabûn namîne. Efrînê bes ne mûsima zeytûna Rast e ya. Yanî mûsim gelek in li pê hev ditên. Baş e yanî xelk dixebite û. Te vê carê 3000 alên Kurdistanê çêkirin. Cara bê te çi xistiye bala xwe tê çi qasî çêke? Walla ez gi derfet hebê em ê ewek pir mezin yanî jimarek mezin bê te zanî taban me tirsî yanî înşallah tune ye jî û ew ala Kurdistanê dixwazin tişkî zarok bûn di malê me de xûçkên me hebûn li ser dikirin yanî di her malekê de te didît alek hebû. Rast e. Ji destan û hundirê xwe xistibûn. Gelek pê ve girêdayî ne û tiştê din jî bi xwe bi rastî min xwest ez xêrxwaziya Barzanî derbas bûye. Yanî te dî em vê hêvî mabûn. Xêrxwazî wexta dema derbas bû hêvî me re çêkirin. Yanî em bê zêde zêde ew bûn bîna me fera bû me xwestin û em tişkî vê re alikar bin. Me al çêkirin û me derkirin û me li gel wan kar kir û yanî bi rastî Efrîn xêrxwazî derbaz Efrînê bû. Efrîn wek tikê bê tiştekî nû ava bû li Efrînê ruh bi xelkê hat. Yani ev tişta rastî. Hêvî dikin her û her rewşa Efrîn ber bi baştir ve biçe. Tu gelekî bi xêr hatî bo stûdyoyên Rûdawê bo Hewlêrê û tu bi xêr û silamet jî vegere Efrînê kak Adil. Spas bo te. Dest xweş. Tu gelekî bi xêr hatî.